Birêz Macid Seyid Salih cêgirê parêzgarê Dihûkê payeke rastexwe ji Dihûkê digel me de bi tezê behs bikin. Birêz Macid gelek spas ku hîn digel me de ne. Li def me li Dihûkê li Badînan jî dibêjin bi her du mila şûl dikin. Yanî hikûmetê jî serdema kabîna ne hema bizabit ev peyve bi wê tên. Her du mila şûl dikin. Dê bizam ka çi sekterekî de boşayî heye ku niyet heye, plan heye, paşeroja nizîk de dest bi wan plana bikin ew boşayê jî bête tijî kirin. Spas kak Civan ev deme û hemî demên te û hemî bînerêt Kurdistan 24 dixweş bin. Ew ji hejî gotinê ye tiştê cihê ku bêjin dilxweşiyê û serferaziyê bo me wekû îdara parêzgeha Duhokê û piştevaniya Encûmenê Wezîran Berêz Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî. Me êk çav teqrîben seh kiriye hemî sektera. Yani hemî sekter me mihawele kiriye vêk ra em xizmetê tê de bikin. Nexasime di warê avê, kehrebê, rêk û pira û ev sekterê diyet yet ku bi jiyana hewlatiyan ve girêdayî. Baş e dîsa amojê bikeme amarekê yani Van çar pênc salê di serdemê kabîna nehê de Sehray ew challenge û tehediyatê darayî û yê siyasî û yê cuda cuda 1342 proje razîbûn li ser hatiye kirin. Ji wana 894 proje temam bûne yanî ketine xizmeta hewlatiyan de ve 448 proje jî Cêr cêbecêkirinê de ne qonax bi qonax. Serayê vê çendê 65 proje di kertê taybet jî hebûne ku ji wana 64 ketine di xizmeta hewlatiyan de û ew evê dî jî dîsa qonaxê cêbecêkirinê de ne. Ev e layenê xizmetguzarî, layenê dîtir kak ji van di van projan de, encamdana van projan de pitirî 22 hezar helêt karî yanî delîvêt karî bû xelkê sinûrê parêzgeha Duhokê û cihê dîtirê peyda bûye. Ev e ev e jî gelek ku dibêjin em şên şanaziyê pê bikin çunku êk ji armancê hikûmeta Herêma Kurdistanê çi li kertê giştî çi jî li kertê taybet pitir peydakirina delîvêt karî ye. Ji ber hindê ez çim bêjme te yanî rastî serdemekê seray her wekî min amaje pê kirî challenge û tehediyatê cuda cuda bes dîsa serdemekê zêrîn bûye û kar û projeyê xizmetguzarî berdewamê têne encamdarê. Baş e. Yani ev jimarê te behs kirîn berêz Macit yani êdî her kesek bit li her welatekî bit pê mendehoş bit yani bi tenê 4-5 sala da 1342 proje hebin beşek ji wan nû ket cêbicêkirinê de bûn cihê mendehoşiyê yani êdî welatî bi giştî fêrî hindê bûyîne divê berdewam xizmet bête kirin berdewam proje hebin lê em zanim kat master plana dihûka dahatî de dihûka paşerojê zanim ka we çi salek danaye dihûk bibite çi bajarek ji çi aliyekî ve zêde berev pêş ve biçit bo nimûne ser asta welatên cîhanê welatek bajarek me heye bajarekê pîşesaziye bajarekê geşt û gozariye bajarekê bo nimûne yêlxwegirtina yanê xizmetguzariyên tenduristiye. Dihûk berev çi bajarekê ve çit li dîfan plan û master planên dahatî. Bajarê Dihûkê wekû senter û giştî sinûrê parêzgeha Dihûkê em şeyn gelek sektera da em tarîfekê bideyne. Yani hem şilayê çandinê ve hem şilayê geşt û guzarî ve hem şilayê bazirganî ve. Bo nimûne eke em behsê geşt û guzarî bikin yani bajarê Dihûkê bi xwe topografiya wê û cihê ku hat li hatiye damezrandin gelekî serincrakêş û gelekî gunca ye bo geşt û guzariyê. Ji ber vê me gelek giringî daye kertê yanî geşt û guzarî. Bo nimûne plan daye em kornîşekî li dewrûberê sedda Dihûkê çêkein û qonaxê du mehekê de dîzayn û ku dibêjin derxisteyê bo têne çêkirinê û razîbûn jî ser hatiye kirinê. Du tu nav bajarê Dihûkê de hûn zanin yanî berî çendekê berê serokê hikûmetê ew parkê serhildan ku berî salekê berê binyatî bû dan û berî kêmtir ji heyvekê ew park hate vekirin. Parkê diyê mezin yê ku li destpêka an jî li dergehê Dihûkê ye wextê çiş Mîsil çiş Rexê Sêmêlê û zax parka Alûka ye. Di qonaxa cêbecêkirinê de ye ku ez bawer im ev parke ku li ser 650 donemê erdê tête çêkirin û di dîzayn û tesmîma wê de xizmetguzariyê cuda cuda tê de hene. Ez bawer dikim dê geleka serinçrakêş Yani dengwên rawestandina proje parka aloka dîriş rastiyê ya berdewam e bi karkirin tû projeyê de çikê yek ji projeyên giring e bo kes ku çi rast çi rastî bû nebûye Çi rastî bû nebûye, Fox pitir xistibûye ser projeyê parka serhildanê heta temamkirî nûke Fox ketiye ser parka Alûka û hemî ew asankarî û palpiştî û piştevaniyê di îdara parêzgeha Duhokê jî beyt êxistîne di xizmeta cêbecêkirina wî parkî de çunku em bizanîn giringiya wî parkî çend ya giring e bo xelkê parêzgeha Duhokê û xelkê dervey parêzgeha Duhokê jî hem wekû ciwanî hem jî wekû Gelek baş. Te behsê Kornîşê dewrûberê bendava Duhokê kir berêz Macid. Yani ev çendîn sala xelk hêviya wî projeye çikî te jê maje pê kir zêde giringî bi kertê geşt û guzarî hatiye dan. Babetê ku li ser hatibî rawestandin temamî çareser biye êdî demeke nizîk de em dibînîn ew proje bi kefte cêbicêkirinê de demeke nizîk de riyê ciwaniyê bendava Duhokê wekî Kornîş jî bête dîtin. Yani ke çend diş sadê em nizîkî cêbicêkirina projeyê bîne me mesela. Kak ji van ev xwe dormandûrê bendava Sedê ew kornîş di master planê de dormandûrê di bendava Sedê ye. Bes em dê bi qonax qonax vê projeyê encam de bizanî ji ber gelek egerê cora û cor êk şan egera ku bêjin ya darayî ye. Carê me du kîlometr me jê girtîne wekû destpêk yani van du kîlometra em ya Ez bawer im berî serê salê em dê dest bikin. Çiko hemî kar an jî hemî ew tiştê pêdivî hatiye kirin. Hem budce bu hatiye destnîşan kirin. Hem jî tasmîm û derxiste teqrîben berev du mahî kin. Ya maye ve em rabgehînîn ve bu kompaniyekê em îhale keyn û kar dest pê bikin. Her wekî min gotî dubare dikeve ve. Di van du heyva de ez ê geşbînim ku ew proje dê dest bi kar bît. Ew geşbînî cihê dilxweşiya me jî pêvîdarên nizîktirîn dem dest wî projeyê bête kirin. Babetê navça pîşesazî ku yek ji projeyên stratejiyên hikûmeta Herêma Kurdistanê be ez hez dikim behs bikim. Paşerojê de navça pîşesazî çi berfirehbûnekê bi xwe vedigirit, çi ne ew berhemên taybetî jî ji aliyê pîşesazî ve dê li Dihokê derkevin, ne bi tenê bo navxwe Kurdistan û Iraqê belkû bo ji derve jî bêne hinardekirin. Çi planên wisa hene? Hem yanê mistesmir weberhênerên navxwe hem jî ji derve jî beşdar. Kak ji veleke tu delîveyê bide min ez dîsa bi zor ve kornîşî me her bû zanîn kornîşê şêladizê ser rîbarê riyêşîn و dîsa kornîşê dewrûberê bajêrê Amêdiyê. Teqrîben ez çim bêjime te sadê heftê heta 75 ew her du kornî jî ku gelek dê serinçrakêş û balkêş bin çunku ew her du dever jî gelek giring in bo bo geştyaran. Ew jî qonaxê dûmahîk ye yanî berev dûmahîk çi. Zanî her baş bî te bîra min peyne wextê mirov behsê Duhokê dikit ku yanî gelek caral def me jî ev xeletiya hey. Fox Amed kefte ser senterê Duhokê, sinorê berfireh yê Duhokê rastî jî pêtivê pendê ye ku mirov hemiyê behs bikit. Spas bû bîrî. Bele. Her wekî min destpêkê jî amaje pê kirî sinorê parêzgeha Duhokê yanî her bajareke tu jê bigirî, her devereke tu jê bigirî devereke serinçrakêş û balkêş e bû geşt û guzarî. Em ji Akirê vê re bihên, bihêne Şêxan û biçîne Amêdiyê û û bihêne heta Sêmêlê û Duhokê bi xwe û Berdereşê û her cihekî taybetmendiya xwe ya hey tiştekî an jî bi rengekî ji renga bo bo warê geşt û guzarî. Ji ber hindê her wekî min bîdayetê jî destpêkê jî gotî foksa me li ser hemî sektera ye û li ser hemî devera ye û di hemî biwaran de. Sebaret pirsyara te ew devera pîşesaziya kerestê dixwarinê ku dikevîte Sêmêlê, sinorê qeza Sêmêlê. Çi pê nevêtin berî çend sala ku berê binyatî berê serokê hikûmetê bû danandî. Armanc jê du tişt in, yanî renge pitir du egera bin. Êk jê ew dever devereka geleka bo çandinê ya zengîn e, devera deşta Dubanê em bêjînê û devera Sêmêlê û heta dewrûberê dîsa dûrtir jî tu biçî. Ji bo ku pitir xizmeta cûtyaro bête kirin, hizir hindê hate kirin ku li wê deverê ev devera pîşesaziya kerestê dixwarinê hate danin. Du çi pê nevêtin rengekî rêk û pêk ew dever pêşkeftiye hatiye avadankirin û kejî di xizmeta weberhênera de ye. Her kesekê, her weberhênerekê dil biçîtê, temaî biçîtê ê çîte wêrê erdî werdîwît, hikûmetî erdî detê bo avakirina kogehê cûrawcûr, çi yê sardkirinê, çi jî yê embarkirina kelûpela, çi jî bo dîsa kerestê darana kargehê kelûpelê dixwarinê. Anku ev her çilayê pîşesazî ve hem xizmetkirina cotkaran hem jî pitir delîva karî yanî çiku destpêkê jî wextê berê binyatî hatiye danandinê amaje pindî hatiye kirin ku ehmala ev e delîvê karî bo pitir ji 15 hezar keso peyda biketin. Ev e gelek bo me ya giring e. Ev e qonax qonax ya çîte pêş wet xizmeta weberhêner û xelkê deverê û xelkê sinorê parêzgeha de û dihûkê û hemî Kurdistanê û dîsa Iraqê de ye û heta ve berhênerê derve jî dî fiyasa we berhênanê gelekê balkêş e, gelek rexbeta ser hey û her wekî bi gotî qonax qonaxê çite pêş û xizmeta hawelatiya diket. Ez behsa gundên sinûrî bikim. Taybetî jî ku beşeke zêde gundên sinûrî ber bi şerê nêvbera PKK û Tirkiyê de ketin nûke bi xweşhalî ve qonaxên başên proseya aştiyê derbas bin. Hemahengiya we digel hikûmeta Iraqê weke parêzgeha Duhokê, hikûmeta Herêma Kurdistanê digel hikûmeta Iraqê, heta digel welatê Tirkiyê jî çawa ye? Êdî ew welatên yanî mebesta min ew gundên ku sinûrî bîne, ber şerî ketîne, wêran bûyne, çawa dêne avadankirin, rêk dê çawa bo êne birin wekî berê û baştir jî xizmeta wan gunda bi taybet jî Diyar e pirsgirêka peywendiyê çêbî digel berêz Macid Seyid Salih cêgirê parêzgarê Duhokê ku ji Duhokê pawekê rasta xwe digel me de bû peywendî qut bû lêborîn ve mebesta min jî taybetî jî vî babetî ew e ka dê çawa xizmeta wan navça jî tê kirin ka piştî êdî temamî proseya aştiyê ser digiret ev babet giring e demê dibê de zirtir em tê behs bikin ka hikûmetê çi plan heye bi wan navçeya jî.